Ez Hisên Omer ji gundê Bêendûr endamê Komîta Alîkariyê di gund de me. Ev komîte henakê ji demê kevn ve heye, hevalê me û gundiyê me wanakê çêkiribûn. Ev komîte henakê li ser karê xedemî ê gund wanakê disekinî û gelek xedemat ew nakê ji gund re kirin. Meselen bîra avê kolan, şareyê me hemû ew nakê zift kirin. Di meselê wacîbatê ezayê wanakê de pêk tênin, kêf û xweşiyê wanakê de hemû em bi hevdû re ne. Piştî ku ev êşa hanakê derket û rewşeke awarte kete nav milet wanakê de, ev xortê me yî derve ew nakê li hevdû civehan û gotin divê em alîkariyê em bi gundiyê xwe re bikin. Ev xortê delalî ku çûne wê dê, laşê wanakê çû wê dê, lê fikr û ramanê wanakê û rihê wa û canê wanakê li cem me ma. Em gelekî spasiya we nake dikin ku gundê xwe ji bîr nekirin, miletê xwe ji bîr nekirin, ehlê xwe ji bîr nekirin. Alîkarî ji me re şiyandin, ew jî kê li hevdû rûniştin, alîkarî ji me re şiyandin ku ûnê di meselê xedemî de, di meselê însanî de, di meselê exlaqî de ûnê ve Perê henakê û nê xerc bikin. Me rabû piştî ku ev pere gihane destê me, me rabû çû ser lê xîza ewnakê me kirîn û me li dana ê ehlê gund wanakê bi tevdekî ji serê wênakê heta taliya wênakê me da tevdeka. Û di pişt vê heftiya bê de jî kê em ê ferûca mê bikirin, em ê xwarinê bikirin, em ê li gundiya hemika em ê bidirin. Û di meselê xedemî wanakê de jî kê niha me dest bi mel'ebê kiriya, ev mel'ebe hanakê jî kê Em ê me axê xinê de û em ê rast kin û em ê em ê gayê sînaî wanakê biçên, em ê erîdat deynin, em ê amûdê kehrebê wanakê em ê bin, em ê em ê înara jîkê deynin. Berî vê nakê jîkê berî va selêxtê xîzaî wanakê jîkê gelekî arîkarî bi me re kirin, ev xanîkê ezayê me çêkir bi melyona kelifî me ehlê gund me wereqek neda hemû arîkariya wanakê bû. Di hemû me transê me kehrebê lê de, me di kêlîkê de me çûa transekî nû aniye, me kiriye, me pere dane hevala wanakê, rimêlan wanakê, ev transê henakê me anî. Yanî me şerîeyê me yî pêş de, pêş de em ê dîsanê selatê xîzaî me biwezeînin. Em ê çemê xwe wanakê em ê rast bikin. Xwedê neke emeliyatê, nexweşî, tiştin ku zehmet bê li ser milet wanakê, Em ê alîkariyê bi wayê nexweş re, wayê emeliyata wenakê re jî kî em ê alîkariyê bi we re bikin. Me niha pere ew perê ku ji me re hatî em niha em ê kon piştî ku ev hezar ew nakê xilas bibê em ê çin kondîşa wenakê jî ji konê gund re em ê bikirin. Hineke ku alîkarî ji we re lazim bibê em ê em ê bidine wana. Tiştê Herî muhim ku inu ew xortê henakê welatê xwe û miletê xwe, birayê xwe, ehlê xwe ew nake ji bîr nekirin, gundê xwe ji bîr nekirin û gotin eva tiştê ku ji we re lazim bê em di xidmetê de em di alîkariyê bi we re bikin. Niha her şeş heyva her xortekî ji ê me zêdeyî 70 kesî ya, xort û keç jî. Gotin em ê herkê 50 euroyî em ê bidin ew komîta wanakê hay wê xişiyene ji komîta gund wanakê re. Komîta gund jî li hevdû dirûnê çi meşariyê go giring bê em ê dest pê bikin û di talî de jî kê ez hezar silev û rêz ji ve xortê xwe û keçikê go çûne derve û miletê xwe, welatê xwe ew nake ji bîr nekirin, di kul ew kul û ew azarê ku milet kişandin arîkar in bare. Dema ku îrade hebê li vê dê û arîkarî jî kê ji derve werê, ez zanim di wê behoriyê de ne ku in wê gundê me weke berê bimênê, zor û zehmetiya hemika wê şikênê wa dîwarê zorê em ê û zehmetiya em ê hêrivênin bi îrada ehlê gund û bi arîkariya xortê me yî li derve.